تەوری دەربدەری و پەنابەریە gelek ciwanên Rojavayê Kurdistanê û kesayetên wê serkeftnên mezin ji xwe û welatê xwe re bi dest dixin. Navên xwe bi tîpên zêrîn di dîrokê de tomar dikin. Civan ciwanên serkeftî jî rahînerê Kurd Can Ramadan e. Ku ji hezkirina bajarê xwe, bajarê Amûdê ji topapê re li derbederiyê eşqa xwe bêhtir kir. Rahîner pispor şrovekarê topapê Can Ebdilazîz Ramadan, kurê Amûda Rojavayê Kurdistanê. Sala 1978 ji dayîk bûye. Di salên notî de ji sed saliya derbasbûyî berê xwe da welatê Dubey, piştre berê xwe da Almanyayê û lê nişte cî bû. Dema Can ji Amûdê derket derbederî welatê xwe bû, behremendî û eşqa xwe ji werziş û topapê re bi xwe re bir û hembêz kir. Dest bi behremantiya xwe kir ta ku di sala 2007 de ji dergehê Akademiya Almaniya Topê ve dest bi rahîneriyê kir û bû endamê Yekîtiya Almaniya Topapê li wîlayeta Westfalen ji sala 2008 ta 2016 de. Bawernameya bî ya rahîneriyê li Ewropayê wergirtiye. Her wiha bawernameya rahînerê lezê profesyonel di geşepêdana hişt de bi dest xistiye. Beşdarî di gelek xolên rahînerî de kiriye. Wek Akademiya Real Madrid, xola teknîkî ji bo şrovekirina werzişiya matçan û bilindtirîn pileya rahîneriyê jiyaneya Norwich City ya Englîzî birêjeya 83 ji sedî xola Swansea di şrovekirina matçan de li stûdyoyê bi dest ve aniye. Can karekî pir birêkxistin kirî, serkeftî li Almanyayê kiriye. Hîn berdewam e, gelek bawername wergirtine. Û li ser dirêjehiya salên derbas bûyî, bawernameyên Koç 2 sernivîserê derçûna xwendekarên zankoyan di werzişa lêstigeh û navendên girtî de geşepêdana behremendiyên xwendekaran lê dibistanan berpirsayetiya behremendiyan lê dibistanên seretayî kiriye. Gelek yana û tîm û saziyên xêrxwazî rahînin kirine. Bi hemî tîmên serpiriştiya wan kiriye. Qahramaniya piraniya xolên topapê yên ku beşdarî tê dikir bi dest xist. Ya herî giring jî qahramaniya wilayeta Westfalen ya tîmên hilbijartiyên jêr 13 salî ku hemû tîmên beşdar yên tîma hilbijartiyên wilayeta Westfalen bûn ew jî yek ji tîmên lêstigvanên herî zîrek jê derdikevin. Li tîmên as bilind di pileyên yekem û duwem hemî astên din bi taybet tîma hilbijartiyên Almanyayê ya yekem de dilîzin çê xwe digirin. Kapten Can li Almanyayê di rahînerî û pisporiya xwe de ji şrovekirina matçan şêweyê karê lêstigvanan navdar û nas kiriye. Herî dawîn sêyane ku rahînan kirine yaneya Fatinşayt, Mastholta her wiha yaneya Kurdistan Boxem encamên pir baş bi dest xistine. Dê mehên dawiyê de ji sala 2020 û hevdemî belavbûna koronayê û rêkarên xweparastinê ji koronayê Almanyayê karê şrovekirina matçên Bundesliga Almanî ji bo kompanyeka taybet ji lêstigehê hemî matçên yaneya Dortmund û Schalke dikir. Niha jî Can rahînerê tîma mêran ya yaneya Roj Dortmund ku beşdariyê di asta heştan ya Lîgaya Almanî de dike. Ku bi tenê di meha heftan de destpêkiriye niha jî tîma wî di pêşî de ye. Piştî ku sala borî di rewşeke pir nexweş de derbas dibû. Can di medyaya Almanî de nas kiriye. Gelek caran di rojnameyan de behsa wî hatiye kirin. Bi taybet rojnameya Rûrnaxrêt, Dortmund a navdar. Rahînerê Topapê Kurd Can Ramadan ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên zîrek û xwedanviyan û ezmûne û cihê xwe wek estêrkeke geş di nav lêstigvanên Kurd, Alman û biyaniyan de bi giştî digire.